Cûdî dema we xweş be. Îro roja duyemîn a festîvalê ye te do behsa wê kir ku pir qerbalixeke mezin û beşdariyeke zêde hebû. Îro rewşa festîvalê bi çi rengî ye? Îro çi li wê derê hate pêşandan? Çi fîlm hene? Berhemên wan ji kî derê ne? Bi taybet me niha li çîroka fîlmê Heval Birako jî guhdarî kir. Çi balkêş wekî din di evê festîvalê de hûn dibînin? Belê dema te jî xweş be Alan. Ji xwe dema ku tê gotin mehrecana film helbete wê çîrokên balkêş û taybet tê de hebne. Ji ber ev mehrecan jî hin mercên wê hebûn filmên ku gihiştin ber bigihên ber destê wan bên qebûlkirin. Ji xwe di bin dirûşmeya her çîrokek Çîrokên hevpar sînemaya azad e di bin vê dirûşmeyê de ji xwe ev mehrecan hate lidarxistin. Îro roja duyemîn ya festîvalê ye. Weke ku me ji got niha hûn jî dibînin piştî filme ku filmekî Sûrî bû ku bi dawî bû niha li vê derê dîsa xelk kom bûye navber û piştî vê navberê careke din wê filmekî din were pêşandan. Yanî festîval mirov dikare bêje saetên sibehê de weke ku me duh jî da zanîn bi awayê semîner û panel derbas dibin. Piştî nîvro êdî saetên wê diyar dibin, fîlmên ku hatine diyarkirin tên pêşandan. Ji ber ku 85 fîlm in di nava heftiyekê de ku mehrecan bi xwe heftiyek e, doh 13 heya bîstê mehê wê dewam bike hatiye destpêkirin. Di nava vê heftiyê de divê ev Film hemû werin pêşandan. Ji ber vê yekê jî rojê mirov dikare bêje sê çar film têne pêşandan. Ji xwe cih jî hatiye veqetandin jê re hem Navenda Çand û Hunerê ya Mihemed Şêxûn ha ku em lê hem jî Navenda Tev Çandê li wê derê tê pêşandan. Ji ber ku hejmar gelekî mezin e. Îro jî roja duyemîn e hîna bi wê coşê xelk berê xwe dide mehrecanê. Ji xwe duh jî bi rastî xelkê ji filmê Birako herî zêdetir hez kir ji ber ku Ew filmê yekemîn yê vekirina mehrecanê bû, di heman demê de filmekî ku behsa du birayên Êzîdî dike. Niha ez ê ji komîteya amadekar di heman demê de endamê komîna film ku bi xwe jî lîstikvan e Mîrzan Bekir bipirsim. Kerem bike vê derê şeva we xweş be. Şev baş sax bê. Îro roja duyemîn ya mehrecanê ye. Te dikarî ji me re bêjî îro çawa bû? Yanî ew coşa ku duh me li vê derê dîtiye îro çawa bû? Filmê ku hatin pêşandan di bin kîjan navî de bûn yê kîjan derhênerî. Silav û rêz ji bo we û ji bo hemûya jî. Duh bi vekirina festîvalê bû. Vekirina festîvalê yanî bi rastî coşekî milet gelekî heyecan hebû. Me bawer nedikir bi vê astî be ema xuyeyê milet birçî û tî jî. Ev cihê ku yanî wek komîna sînema divê tiştî cihê xwe bigire û di alî filma de mehrecana de gelekî filman bi pêş xîne, gelekî ji milet re civakê re filman û rêzefilman jî çêbike. Hiro rojê duduyê jî ji rojê duyemîn hin plansazî hebûn. Ji sibê de me dest pê kir saet 10. Ew jî wek kargeh hebûn, kargehê kemîra. Derhênertî û bi alî sînero jî hebî. Gelek endam ciwan tevlî bûn. Ew jî wek carê yekê tê çêkirin. Ji bilî wê jî di kêlek wê fîlm hatin pêşkêşkirin. Fîlmên sînemayî hebûn, dirêj bûn, belgefîlm hebûn, kurtefîlm jî hebûn. Ji saet 10 de dest pê kir. Mabînî her du saet û sê saet û navberekî tê dayîn. Milet jî hewl da ji vi sibê de heya niha jî gelek bi coş bi me re mane. Yanî kesên ku bi me re mane sibê heya niha jî. Filmên ku îro hatine pêşkêşkirin nêzîkî 10 heya 12 film bû û niha herî dawî jî filmek din heye, belgefilmek heye. Berdewam dike. Heya saet 10 şev yanî saet 10 sibê dest pê dike heya 10 şev de tê domandin. Hêro filmên ku hatine pêşkêşkirin ji gelek dewletên derdor hebûn, ji bajarê Rojhilatê Kurdistanê hebû, ji dewleta Sûriyê hebû, kesê derhêner Mihemed Ebdulezîz hebû, ew jî niha filmê wî hat pêşkêşkirin, film sînemayî bû. Ji bilî wê jî sibehê zû filmê Kobanê hat pêşkêşkirin. Me xwest em filmê Kobanê jî di vê mehrecanê de dîsa pêşkêş bikin ji ber hezkiriya milet ji filmê Kobanê re gelekî nêzîkatiya wan pir xweş e. Ji ber helwestên wan heya niha çiqasa filmên Kobanê dîsa binêrin û dîsa dubare bikin hewl didin ku carek din lê binêrin. Tîbûna birçîbûnekî ji alî sînema de heye. Ji bilî wê jî filmê Kobanê û filmê Birako yê duh hatî pêşkêşkirin. Gelek kesa xwestin filmê Birako de jî hazir bin lê derfetên wan jî nebû. Heger daxwaz hebin hûn ê vî filmî jî ku derfet jî hebe hûn ê careke dinê pêşkêş bikin. Zaten plansazî me heye demê pêş de ev film ne tenê di mehrecan de were pêşkêşkirin, ev film em ê hemû bajarên me yê ku navenda çand û huner tê heye, navendekî salekî mezin tê heye, em ê bi awayekî sînevîzyon ji miletê xwe re pêşkêş bikin. Plansaziyek wilo heye çi ji bajarê Dêrîkê bigire heya ku destê me digihêje heya bajarê Heleb jî em dikarin biçin, bajarên din jî em dikarin biçin. Gund bi gund, bajar bi jar em xwe bigihînin milet, em vê sînevîzyonê, vê filmê bira ku em ji milet re pêşkêş bikin. Em spas dikin û em ê jî bi we re bin bişopînin heya dawiya mehrecanê, filmên ku derkevin derhêneran xwe re beşdar bikin. Spas xweş. Belê a rast ev bû yanî bi rastî filmên ku hatine pêşandan mîvanê me got zêdetir film têne pêşandan. Weke ku wî jî got filma Birako ku her kesî dixwast lê binêre. Lê ji ber gelek kes negihiştin doh ji ber hejmarek zêde bû ew film jî ya destpêkê ya vekirina festîfalê bû. Li ser daxwazan û di heman demê de piştî festîfalê wê li her bajarekî were pêşandan. Bi vî awayî em dikarin behsa roja duyemîn ya festîfalê bikin. Hîna pênc rojên din jî hene. Em ê çi baweyê rapor bin, çi baweyê tevlîbûn û beşdarbûna derhênera bin, beşdarbûna komîteya amadekar bin, em ê kêlî bi kêlî bi we re bin û agahiya parve bikin. Nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas te agahiyên berfireh derheqê Festîvala Filman a Rojava ji Qamişloyê bi me re bi parve kir.